Silav bînerên hêja. Em ê berdewamiya xeleka xwe ya Mîrê Evînê Melayê Cizîrî berdewam bikin. Dîsa dubare ez bi xêrhatina mamosteya wêjeya Kurdî mamoste Gulbihar Darê bikim got dîsa mêvana mî bername ye. Spas got li vê derî. Spas bo we jî. Gelek spas her wiha lêkolîner û mamoste Diyar Botî spas got û va her tiştî bo me parve dikê û tu xweş dinirxînî. Ez jî gelek spas dikim her hebî. Her hebî. Ez ê berdewam bikim bi te re mamoste. Me behsa aliyê kurdewariyê Cizîrî kir di xeleka xwe yî borî de. Em anham hinekî behsa baweriya wî bi giştî taybet baweriya wî olî bikin. Cizîrî kesayeteke di aliyê olê de çawa bû? Me got feqe û mele bû lê bêtir em çilo dikarin bidin isbatkirin yan jî çespînin ku bi rastî jî di felsefeya tewhîdê de çawa bû? Çi berhemê wî çi helbestî wî û hestê û felsefeya wî hebû? Cizîrî ku mirov bixwaze bizane xwediyê hişmendiyeke çawa bû, xwediyê nêrîneke çawa bû, xwediyê baweriyeke çawa bû, mirovê ji gotinê wî bizane. Yani pêwîst nake em vî milû milû bigerin kî çi gotiye derbarê baweriyê wî de. Wî bi xwe çi gotiye, lewre dîwana wî li ber destê me ye. Em ji gotinê wî bi xwe dizanin ka xwediyê baweriyeke çawa ye. Berî her tiştî dixwazim vê bêjim niha di İslamê de du bingehê pir muhim hene. Xelat û celat heye İslamê de. Yani bêjin eger tu filan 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 tiştî bikî xelata li wê dinyayê tu biçî cinetê. Eger tu filan tişta bikî yê nebaş Te bêyî cezakirin li hemberê wa kiryarên xirab jî dojeh heye. Yani li milekî qesr û qusûr û horî û cinet û xweşî ne li milekî jî agir e. Ev bingehê İslamê ye û hinek dînê din jî ne İslam tenê. Wextê ku mirov li hişmendiya Cizîrî dinêre, li dîwana wî vê pirtûka wî serî heya binî dinêre, tiştê ku satê de derbas nabe. Ne behsa cinetê dike, ne behsa dojehê dike, ne behsa horiya dike. Ew horî bi rengekî dî behsa bedewiyê dike yani dişibihê horiya filan. Nabêje eger tu wiha bikî tê tê wê horiyê te hebin wê çi hebin yan jî wê wê te ezab bidin tiştekî wisa dîwana wî de qet derbas nabe. Tişta ku dixwaze mefhûmê İslama radîkal a ku gihaya me. Tişta ku dixwaze berê insana didê hezkirinê. Berê insana didê hezkirinê, berê insana nadê tirsê. Yani mesela Cizîrî nabêje ji Xwedê bitirsin. Gotinek wisa qet derbas nabe, cih hûn ê jî hez bikin. Ya felsefa xwe ji xwe li ser vê ava kiriye. Li ser hezkirinê ava kiriye. Tu ji her tiştî tu hez bikî. Ev yek ya dua insanekî ehlê tesewufê ye. Yani ev tesewufa xeleka de jî me behs kir. Nexşebendî, Qadirî, Nazemgirî pir ser vare ye. Ne Qadirî ye, ne Nexşebendî ye, ne Sunnî ye, ne Şîî ye. Cizîrî ne yek ji va ye, ser tevare ye. Hişmendiya wî pir pir cuda ye. Hişmendiya ew bi xwe bi xwe behsa hişmendiya xwe dike, behsa baweriya xwe dike. Ka Mansûrê Hellac çi ye? Ew bi xwe bi xwe dibêje, dibêje dil Mansûr e, dibêje ez ez Mansûrê Hellac im. Ew dike û felsefa xwe wiha mesela helbestekî ew bixwînim esas bingehê bingehê hişmendiya wî bê famkirin. Eşkal û xetên daîre nuqteyê eşq in ev neqş û mîsalên di xeyalatê edem da. Ev di ev felsef di ewê de di helbesta bi navê ismê te mektûb Di dîwanê qidem de ev navê helbesta wî ye û di malika wî ev e, Eşkal û xetên daîreyê nuqteyê eşq in. Di hina de çapa Berlînê de şûna eşqê ilm derbas bûye. Lê di baweriya min de peyva eşqê pirtir li felsefa Cizîrî tê ku eşq be ji xwe bi giranî eşq derbas dibe. Yani dibêje ev Ev şekl û eşkal û xet û nimoşê ku di kaînatê de ku em bi çava dibînin ku yê em nabînin, ev neqş û mîsalên ku di xeyalata tunebûnê de bûn ku berê xeyal bûn, eşkal û xetên daîreyê nuqteyê ilm in. Xaleke pir girîng e, fêhmkirina wê jî hinekî zehmet e. Wiha dibêje, dibêje berî her tiştî yek nuqte tenê hebû. Eşkal û xetên daîreyê nuqteyê ilm. Behsa dibêje berî kaînat çêbe, berî her tişt çêbe, yek nuqte, yek xal tenê hebû. We navê wê jî dike eşq. We ji bo afirînerê hebûnê dibêje. Yanî berî mesele dibêje afirînerê hebûnê hebû û navê wê eşq e. Piştre bi şeklê daîre ew berfireh bûye. Esas dibêje kaînat bi wî şeklî çêbûye. Wextê ku mirov li vê helbesta wî dinêrê Big Bang ev mijara ku niha li ser radiwestin ji 1900 şûn de baweriyek wisa derketiye dibêjin berê xalek hebû ev ilm nû behsê dike dibêje berê berê her tiştî yek nuqte tenê hebû ev tiştê di kaînatê de tev ji wê belav bûne. Atomê dikin. Belê behsa wê ew dikin. Ê Cizîrî berî 400 sal heman tiştî dibêje. Dibêje eşq. Belê belê ama navê wê jî kiriye eşq. Yanî navê navê efrînerê hebûnê jî kiriye eşq. Yani dibêje her tişt ji eşqê belav bûye. Bingehê her tiştî evîn e. Ew wisa dibêje. Ev neqş û mîsalên di xeyalatê edem de eşkal û xetên daîreyê nuqteyê eşq in. Ev bi vî rengî dest pê dike. Hinekî dişibihe felsefeya êzdatiyê jî. Ji lewra di ewa êzdatiyê de jî ola êzdatiyê de jî ew dibêjin berê dur hebû, piştre êdî her tişt ji wê durê belav bûye. Ev felsefa ev felsefa wehdetul-wucûdê ye. Ji xwe di wehdetul-wucûdê de ew dibêjin ji Xweda zêdetir ne li vê dinyayê ne li wê dinyayê tişteke din nîne. Huwel mewcûd huwel mabûd bella bella geyre fiddareyn ji xeyrî te ne li vê dinyayê li we û ne li wê dinyayê tiştek din nîne. Ev tiştê di kaînatê de hebûn û bûnewerên di kaînatê de yê em dibînin û yê em nabînin ev tev tev yek tişt e. Ber bi çava cuda xuya dikin. Em rojê dibînin, heyvê dibînin, insana dibînin, dara dibînin, giyê dibînin. Na dijî yek tişt tenê heye. Yek tişt tenê heye ew jî Xwedayê wek dî ber bi çav wisa xuya dike. Yanî yekîtiya hebûnê dibêjî yek tişt vê kaînatê de ew jî Xwedê ye. Ev tiştê ku em dibînin ev nayê wê mana wê ku tişt gelek e. Nexêr yek tişt tenê heye felsefa wehdetul wucûdê ye û baweriya wî jî pê tê. Yani mesela di ewekiya xwe de ji xwe çawa ku Mansurê Helac dibêje enel heq hem bi heman rengî Cizîrî bi xwe jî behsê wê dike. Ku dixwazî em werin ser wê ew di helbestê de çawa dibe ha dewama wê de ew hat bêje herf ji yek bûne fasl ger bibirî wan bi esil herf dibit yek xetek xet ku nema nuqte ma. Dîsa dewama wê helbesta xwe de li ser felsefa xwe wiha dibêje Dibêje eşyayê di kaînatê de tev ji hev cuda bûne. Destpêkê nuqtek tenê heye, piştre ew herf yanî ew bûnewer hebûnê dî tev ji hev cuda bûne. Bûne fasl ger bibirî wan bi esil eger tu wa carek di bi şûn ve bibî herf dibin yek xetek. Dibê hêdî xetek dimîne, xet ku nema dîsa nuqte ma. Yanî dîsa ber bi eslê xwe ve diçin. Yanî tev ji eslekî dibêje hatine tiştê ku di gerdûnê de di kaînatê de heyîn. Eger ku tu dîsa we ber bi şûn ve bibê biçin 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 bigihin dîsa wê nuqteyê. Esas di Quranê de jî ayetekî ew ayet heye. Esas eger cesaret bikin baş mana bikin ew jî îşaretê bal vê ve dike. Dibêje inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Esas pir nêzîkî vê mijara wehdetul wucûdê ye. Yani dibêje em ji wî hatine em ê dîsa ber wî ve biçin. Ev jî heman tişt e. Heman tişta herf ji yek bûne fasl ger bibirî wan bi esl herf dibit yek xetek xet ku nema nuqte ma. Dîsa eger ku tu ber bi wir Felsefeya Charles Darwin jî got behsa eslê enwa dike ku hemî însan jî tiştek e. Belê belê eynî berî 400 salî ev ev felsefe ev hişmendiya xwe behsa wê kiriye. Hat ew wiha dibêje mesela tu ji nusxeyê tewhîdê mexwîn ayetê nefiyê. Ev vir tam gotina Helacê Mansûr dibêje, Tu ji nusxeyê tewhîdê la îlahe îllallah e. Ev nusxeyê tewhîdê mexwîn ayetê nefyê bê aletê isbatê. Mesela dema tu bijî la îlahe ku tu layê nebêjî nabê divê tu mecbûrî ilayê bixwînî. Tu ji nusxeyê tewhîdê mexwîn ayetê nefyê bê aletê isbatê. Yani dema tu bijî la îlahe tu îlah tunin ê nabê gere tu ila bê ila nabê lê heta heta vir tamam e pirsgirêk dûr de tune lê pişt re hişmendiya xwe pişt re dê diyarkirin ku ilayim ez dibêje ez Xwedê me. Yani la ilahe illallah ya dibêje la ilahe illa ena. Ev felsefe ne ya wî tenê, ev felsefe wehdetul wucûdê ye. Ev felsefe kesê ku baweriya we bi vê wehdetul wucûdê tê, her kes xwe re dibêje belê ez jî Xwedê me. Ji lewra dibêje wextê ku dibêje yanî ez jî cuzek ji wî me. Wî ruhî me. Belê ez ew me. Ez ji wî ruhî hatime. Em yanî di kaînatê de yek tişt tenê heye. Ez ne tiştekî serê xwe ne musteqil im. Ez ji wir hatime yanî. Ez ez cuzekî ji wî me. Ew xwediyê hişmendiyeke wisa, xwediyê bîr û baweriyeke bi wî rengî ye. Û wiha dewam dike, ew felsefa wî de, ew gava dîn behsa wê malikê kir, mela her wî bibîn her wî ji xwe re dibêje, mela dibêje ji Xwedê zêde tu kes din nebîne. Eger her wî dinasîtî, eger ku tu wî nas dinasî yan jî dixwazî nas bikî, wî tenê bibîn, ji bilî wî tu kes din nebîne. Çima dibêje huwel mabûd yê ku perestin jê re tê kirin, huwel meşhûd yê ku tê dîtin dîsa ew e, bel la geyre fi dareyn. Dibêje ne li vê dinyayê ne li wê dinyayê ji bilî wî tiştek nîne. Ew tenê heye. Ev felsefe wehdetul wucûdê ye. Û ew jî baweriya wî ji vê felsefeyê tê. Yani xwediyê baweriyeke wisa ye. Ha piştî ku felsefe insan dema tu xwediyê felsefekî wisa bî, yani tu bêjî em tev ji Xwedê hatine, yani em tev aîdî wî ne yan jî em tev ew in. Mesela dema tu xwediyê nêrînekî wisa bû wê nêrîna te li insana, li heywana, li dinyayê cuda be. Mesela dema ku tu dibêjî çiqas hebûn û bûnewerê di kaînatê de heyîn tev eczayê Xwedê ne, yani Xwedê bi xwe ne. Wê demê tu ji her tiştî hez bikî. Tu neyartiya tiştekî nakî. Tu ji mişkî jî hez bikî, ji pisîkê jî hez bikî, ji mar jî hez bikî, ji dara jî hez bikî, ji avê jî hez bikî, ji insana hez bikî, tu ji her tiştî hez bikî. Ji lewra tev ew e. Ha felsefe ye. Belê belê felsefa wî ev e ji bo wî xwestî felsefa xwe li ser evînê ava kiriye dibêje hûn ê hez bikin, hûn ê ji her tiştî hez bikin, lewra her tiştê ku em dibêjin tişt ne tişt in, tev bi hev re yanî ne yek yek in, tev bi hev re yek in. Kesê bibe xwediyê felsefeke wisa ma xirabî ji wir derdikeve qey ne mumkin e. Yani bi kurtayî mirov dikare ser baweriya wî felsefa wî wisa xwediyê hişmendiyeke vî rengî ye. Pir kûr e bêguman mijara wehdetul wucûdê û yani giran e bi rastî. Mamoste Gulbahar, mamoste diyar gelek tiştê xweş û girîng anîne ziman. Rastî di şanoyê de jî ev heye dema ku skeçên çêdibin ku mirov bi xwe re diaxive di wê şanoyê de bi xwe bi xwe tenê re wê wê şanoyê wê sehneya şanoyê dike. Cizîrîk hebû vê asteya ku her car li xwe dizîvirê behsa xwe dike. Her çî li min kiriye mele yanî bi xwe hema mamoste diyar jî mînaka ku dîsa behsê dike li xwe ve digerê bi xwe re diaxive. Bi nêrîna te ev girêdayî wehdet wucûda ku behsê dike yan jî bîr û baweriya ku Cizîrî nikare bi kesekî dî re bistênê dikarê tenê hizrên xwe ji bo xwe û di helbestê xwe de wekî rumûza wekî sembola bihêlê. Ji xwe gelek tişt li cem Cizîrî bi hev girêdayîn yanî mesela tesewufê û mesela eşqa wî û mesela wehdet wucûd ev hemî hevdû temam dikin yanî em nikarin behsa yekê bikin û em behsa adî nekin yanî hemî jî bi hev girêdayî divê em bi hev re behsa wa bikin. Te got gelekî behsa xwe dike niha jî mamoste diyar anî ziman ki Melayê Cizîrî xwe wek dibê beşekî biçûk ji vî xwedayê mezin dibîne. Ne behsa xwe dike, bi xwe re diştexile. Bi xwe re diaxive. Ji xwe me got yanî xwediyê vê felsefa wehdetul wucûd çawa difikirin ev tişta di vî kewnî de hemî wek mamoste got ji yek nuqtê çêbûye. Ji xwe mesela nuqte û daîre ev gelekî di helbestê ê Cizîrî û di helbestê klasîk bi xwe de jî derbas dibin ku her tişt ji yek xalê hatiye. Dema ku tu xwe bibîni bi vî rengî tê bi çavekî pîroz li xwe jî binere û tê bi çavekî pîroz li derdora xwe hemî binere û bi hezkirin tê lê binere. Ji xwe Cizîrî derbarê wehdet wucûd de gelek helbestî hen niha mamoste ew Mînaka a herfê ji yek bûne fasl ji xwe evaya got wek bingeh lê di gelek devera cî dîsa mesela dibêje wehdeta mutleq mela nûra di qelban de cela zora di vê meselê ehlê dilan şubhema yanî ew nakokî û nîqaşê di navbera van mutesewifa çêdibe. Tedî gelek ji mutesewifa van kesê xwedî wê baweriya wehdetul wucûd Wek kafir û mulhid dibîne. Lê ewna dibêje ew wehdeta mutleq. Dibêje wek nûrê çawa di di xuya dike, dibê dilê merov xuya dike. Dibe ew zora ge ev kesê mutesewif di nav xwe de dikişînin, zora di vê meselê ehlê dilan şubhema, ehlê dilan ew kesê aşiqê ew jî wek dibê di meselê eşqa îlahî de dixebitin. Ew kesê bawermend dibêje di nav xwe de man di nakokiya de. Dîsa bi helbestekê dibêje dibê gote me durdaneyê em ji te û tu ji me yê. Lew bi heqîqet yek in. Yanî behsa aşiq û meşûq dike. Yanî ê meşûq ji xwe her xweda ye. Dibêje em her du bi heqîqeta me her du yek in mesele bê şubhema. Lew bi heqîqet yek in mesele bê şubhema. Yanî şek û guman di vê mesela wehdetul wicûdê nema. Yanî bi vî rengî uca gelek helbesta dibêje heta ku bi xwe dibêje ez bi xwe xweda me yanî di deverna jî wilo dibêje. Evna bingeha a tesewufa wî ye. Mesela ku bi eşqê jî girê dide belkî xalek ser eşqê hebe yan em derbas pêr pêr derbas bin. Hîna ne em negihane eşqê hîna gelek tiştê dî hene berî eşqê. Erê yanî me got ji ber ku Xweda meşûq dibîne yanî ew bi xwe behsa wê eşqê dike dibê eşq ezelî ye. Yê niha dema ku hinek dibêje eşq du kes meselen qîz û xortek tê bîra me ro ku eşqek di navbera wa de yî. Lê ew bi xwe dibêje eşq ne ji cem tiştê madî dest pê kiriye. Dibêje ji ezelî dibe hebûna xweda re yanî eşq çêbûyî. Derbarê vê yekê ew bi xwe jî dibêje roja ez çêbûm ez hîna di alemil erwah de hûn te dî ev xwediyê felsefa mîsalî dibêjin pêşî ruh çêbûye û nizanim bi milyonê sala ew ruh di alemil erwah de maye pişt re wek dibê bi gewde bûye yanî cism û laş çêbûye. Te dî giringiyê gelkî nadin tiştê madî. Dibêje hîna ez rihê min di wî alemil erwah de bû ez bûme aşiqê Xweda. Dibêje hêj di ber qal û bela batin bi wê ra bû evîn, hêj li ser ehda elestim ta bi roja axirîn. Ew dibêje dema Xweda erwah çêkirinin derketî pêşberî wan erwaha ji wan pirsiye. Ew ehda elest çi ye? Dibê ji wan pirsiye gotiye elestu bî rebbîkum. Ev ayet Quranê jî heye dibê erwaha lê vegerandî gotî bela. Bela ente Rabbena. Dibê hîn ji wî çaxî de batin dilê min bi Xwedê Teala evînek girêdayî û hêj li ser ehda elestim heta niha jî li ser wê ehdê min ta bi roja axirîn heta roja qiyametê heta roja dawî jî ez ê hîna li ser wê ehdê bim. Yanî merov difikire ev meselen eşqek çawa çawa wesif dide yanî bi rastî jî Di aliyê wesif de nizanim yanî li gorî min xwendiye ez ez dibînim gelekî li pêş e gi çawa bi islûbekî cuda tişta wesif dide bi islûbekî cuda wan menê kwîr tîne ziman ew asoya mejiyê ku pê difikire pir fireh e. Em zêdetir ser eşqê ji ber ku xalek heye zêdetir pê naçim em ê di wextê wê dibêjin. Baş e. Mamoste Diyar, heger em werin di vê mesela eşqê de û di mesela wehdet wicûdê de gelekî Celadînê Romî û Şemsê Tebrîzê tînê bîrayê yekî yanî belkî herek ji neteweke cuda ne lê herek lê her du jî di tesewufê de digine hevdu di fikra tesewufê de. Heger em werin hevrokirineke di navbera Celaledînê Romî û û Miray Cizrî de çêkin em dikarin çi xalê hevbeş û çi xalê cuda ji hev cuda derxin. Yani piştî ku mesela bingehî de. Helbet ez behsa felsefeya hebûnê dikim. Belê belê piştî ku di felsefa hebûnê de dema fikir bû yek êdî teferuat ti qîmetê teferuata namîne. Yani kesên ku di wehdetul wicûdê de kesên ku felsefeya wehdetul wicûdê ku qebûl bikin nêrîna wa hişmendiya wa li dinyayê li kaînatê cuda dibe û kesê ku vê red bikin qebûl nekin nêrîna wa li dinyayê cuda dibe. Malum wextê mînak wextê ku Cizîrî Wehdetul Wicûdê qebûl dike û gelek kesên weke wî wê behsa wê nekin. Nabêje mesela min nedîtiye di vê pirtûka xwe serê heya dawiyê min nedîtiye gotî ya Rebî tu me efû bikî. Peyvekî wisa derbas nabe. Ya Rebî tu min bibe cinetê, ya Rebî tu min ji agirê cehenemê rizgar bikî. Peyvek wisa di lûxetê di ferhenga Cizîrî de nîne, tiştek wisa nabêje. Lewra hişmendiya wî cuda ye, hişmendiya wî li kaînatê, li hebûnê, li afirînerê hebûnê pir cuda ye. Yani ji xwe dibêje ez bi xwe jî Xweda me, çima ez jî çawa bikevim cehenemê? Yani mesele wehdetul wucudê meselekî pir pir fireh û kûr e. Yani hûn dikarin ew bikin, yani serê heya binî kî bixwaze dikare ew bike, bişopîne tiştekî wisa nabêje. Yani nabêje ya Rebî tu min efû bikî, ya Rebî tu gunê min efû bikî, ya Rebî tu min bî cenetê, ya Rebî hûriya bide min, qesra bide min. Tiştekî wisa ferhenga wî de nîne. Lê mesela li cem cem Feqî Teyra pir e. Yani wisa ew dike pir pir dibêje. Xwe dike xwe rezîl. Belê belê e. Xanî jî wisa ye. Xanî jî wisa. Belê xanî jî wisa dike. Lê Cizîrî qet tenezula tiştê wisa nake. Behsa tiştekî wisa nake. Yani kesê vê felsefeyê qebûl dikin ya wehdetul wucudê nêrîna wa li insana cuda ye, nêrîna wa li her tiştî cuda ye. Xwediyê felsefeyekî wisa mezin e. Serî de min behs kir ciyê ku ev felsefeya Cizîrî lê serdest bibe wê dinyayeke cuda ava bibe. Lê mixabin Serdestiya felsefeyeke wiha pîroz jî wisa ne hêsan e. Têkoşîn jê re dibe. Baş e. Heger merim behsa aliyê evîndariyê bikin, li vir e bûne meydaneke, meydaneke gelkî berfireh em behsa evîndariyê bikin. Mîrê evîndariyê Cizîrî, evîndariya her tiştî ji xwe, felsefeya evîndariyê. Mirov bi çi helbestê dikare bêje Cizîrî rihê xwe evîndariyê xist? Zanî mirov evîn dema peyva evînê derbas bi yekser bîra insan a hezkirina jin û mêrekî tê bîra insan a ev ji ev pir piçûk dimîne li ber hezkirin û evîna Cizîrî ev pir pir piçûk dimîne. Behsa evîna mutlaq dike. Hezkirina mutlaq. Mesela wiha helbestekê xwe de wiha dibêje. Allah sehergaha ezel yelmûmê işqê şu'le da. Dibêje Xuda afirînerê hebûnê sehergaha ezel roja roj berî ku kaînat çêbe, berî ku berî ku tiştek dema ku tiştek tuneyî yelmûmê işqê şu'le da. Yelmûm mûm e find. Finda evînê pêxist. Yani bala xwe bidî dibêje berî kaînat çêbê Xwedê evîn afirandiye berî her tiştî. Berî her tiştî dibêje çiraya evînê pêxistiye. Dewama wê pir muhim e. Nûra cemala lem yezel zatê tecellaya xwe da. Ew ronahiya bedewiya zatê xwe li ber wê ronahiya li ber ronahiya evînê da xuya kirin. Yani eger evîn tunebiya ew ronahiya evînê tunebiya ew zatê wî jî ew bedewiya zatê wî jî xuya nedibû. Ronahiya Xweda bi xwe. Belê belê. Yani evîn yani teysîna wî ye. Belê yani ji xwe dibe bingehê her tiştî evîn e, hezkirin e. Yani em mînak bînin ser xwe xwe bidin. Mesela hinek insan hene malbatekî dem bînin. Hin insan hene malbatê de ji tiştekî hez nake, ji tu kesî hez nake. Jiyan jê re dibe wek zindanê. Lê hin insan jê hene hema ji her tiştî hez dikin. Ji xwe hez dike, ji cîranê xwe hez dike, ji gundiyê xwe hez dike, ji birayê xwe, ji xwişka xwe, babê xwe, diya xwe, ji derdorê xwe. Yanî ji ew ê ji jiyanê hez dike, ji her tiştî hez dike. Yani hezkirin ev e ku tu ji her tiştî hez bikî. Mamoste Gulbahar Gavadî gotinek xweş got. Yani piştî ku tu tu bêjî ez ji afirînerê hebûnê hatime, ez jî afirînerê hebûn yani ez jî cuzekî wî me, Tu çawa afirînerê hebûnê pîroz dibînî, tu jê hez dikî, tu yê her tiştî, her tişta di kaînatê de heyî tu jê hez bikî, tê bû çavî li insana binêrî, li heywana binêrî, li her tiştî binêrî. Ê baş e kesê hezkirineke wisa pê re hebe, hişmendiyeke wisa pê re hebe, xerabî jê dibe, derdikeve, peyda dibe? Na nexêr, ne mumkin e. Dewam dike, hê di ber qal û belayê belkû ev alem nebû, çerx û dewran dewrê gerdûn gunbadê mîna nebû, hê dibêje berî ku qal û belayê, berî ku ev alem çêbe, alema jêr û jûr, çerx û dewran dewrê gerdûn gunbadê mîna nebû ku ev erş û kursî û ku tê behskirin dinya û gerdûn, ev tiştê ku heyîn berî ku ew çêbin, erş û kursî hêj di mexfî bûn, erş û kursî hê Tune bûn, mexfî bûn, nihênî bûn, dizî bûn, di xeyalê de bûn. Gihîştibû kemalê lami'a eşqê hebû. Hê yek ji va tuneyî ronahî tîrêja eşqê hebû. Yani lê binêre eg insanek wextê ku her tiştî bi eşqê ve bi hezkirinê ve girê bide, yani berî her tiştî dibêje hezkirin heye. Yanî bingehê her tiştî tînê li ser Evînê ava dike. Sedemê ku felsefa xwe li ser evînê ava kiriye, lewra di baweriya wî wisa ye. Di baweriya wî dibêje berî her tiştî evî, evîn heye, hezkirin heye. A piştî ku hezkirin hebe, hişmendiya te, nêrîna te, dîtina te, her tiştî te li ser hezkirinê be, yani xirabî ji te sadir nabe, xirabî ji te peyda nabe. Yani nêrîna wî ya li evîne bi vî rengî ye. Behsa evîna navbera du zayenda de nake. Baş e, di mijara evîndariyê de berdewamiya vê helbestê wê hebe ku behsa di helbesta xwe de baweriya baweriya xwe jî derdixe pêş ez bawer im. Ne ev helbest tenê, helbestî û serî heya binî ji xwe heman peyamê didê lê bi rengê cuda didê. Dewama wê mînake bêjim di vê helbestê de wiha dibêje, Hê di ber qal û belayê belku ev alem nebû, çerx û dewran dewrê gerdûn gunbetê mîna nebû. Erş û kursî hêj di mexfî bûn di kenza qudretê ku tê gotin ya erş û kursî ê hêdî xev bûn ne yanî nedihatin dîtin hê hê di edemê de bûn di nebûnê de bûn di xezîneya qudretê de husnê heq bû îstîwayê bedewiya Bedewiya heq ya afirînerê hebûnê ku di kemalê de bû, di îstîwayê de bû, di asta herî jêr de bû, di wê di wê kêliyê de lamaa eşqê hebû. Di wê demê yanî çawa ku afirînerê hebûnê ezelî ye, berî her tiştî heye, bijî wê demê eşq jî heye. Wê dema ku bedewiya husna heq, bedewiya Xweda afirînerê hebûnê ku di îstîwayê de bû, di asta herî jor de bû, asta herî bilind de bû, wê demê ronahî tîrêjên evînê ji xwe hebûn. Ji xwe di wê wa malikê derbas bûyî de ku dibêje bingehê her tiştî nuqteyek bû, her tişt ji wê nuqteyê çêbûye, ji wir hatiye. Ji xwe navê wê nuqteyê jî wê demê min behs kir, navê wê nuqteyê jî gotiye eşq e. Yanî Xweda û eşqê yek tişt dibîne. Yanî Xweda ango eşq, eşq ango afirînerê hebûnê ango Xweda. Yanî her tişt ji wir hatiye. Wî rengî ew dike. Dewam dike. Aha ser ew ê dixwazim bêjim di vir de eşqa ji eşqê dike du qisim. Eşqa mecazî heye, eşqa giyanî heye. Ev eşqa ku behs dike, yani dibêje tu ji afirînerê hebûnê hes bikî. Ji lewre tu jî cuzek ji wî yî. Ew evîn e, ew heskirin e, tu jî ji heskirinê hatî. Madem ku tu ji heskirinê hatî, çavkaniya te heskirin e, wê demê tu nikarî pişta xwe bidî heskirinê. Tê hes bikî, tu ji her tiştê hes bikî. Ca li vir dike du qisim. Eşqa giyanî ya ku behs dike û eşqa mecazî ku tu ji insanekî hez bikî. Ew helbestî ji xwe gelek bêjî hene. Belê, ca û hat bêje muhbeta surrî di qisme, qufl û miftah û tilisme, hin ji ruh in, hin ji cism e, nar û nûr e, hin hewa ye, dewam dike, ev dirêj e. Nûr behsa her sê hêmanên jiyanê dike. Keşfê esrarê sifatan bê mehebet nabitin, suretê esma divêtin dabikin jê fehm rast, lami'a husn û cemalê dê ji ilmê bête eyn, Eşq da jê hilbitin kê dî heqîqet bê mecaz. Ez dixwazim werim ser vê mal nîvmalka dawiyê. Eşq di da jê hilbitin yani bijê lama husnê cemalê dê ji ilmê bête eyn. Eger tu bixwazî afirînerê hebûnê Xuda nas bikî, lazim e ji nazariyê derkevê, ji teoriyê, ji ilmê, ji zanistê derkevê, berbiçav bibe em bibînin. Yani mesela bijê ji Xwedê hez bike. Ema nabînim ez ê çawa jê hez bikim? Wê demê lazim e ji zanistê derkeve ev bi çavê xwe bibînim. Baş e çawa bi çavê xwe tê bibînî? Wiha dibêje bi kurt. Dibê di gelek helbestekî de jî dibêje dibêje nazilê imkanê bûye. Daketiye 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 gerdûna. Yani ji wê nuqteyê êdî şekil daye xwe. Şeklê insana daye xwe, şeklê dara daye xwe, şeklê rojê daye xwe, şeklê heyvê daye xwe, şekil dane xwe eyn çêbûye. Berbiçav bûye ji bo ku tu nas tu nas bikî ku tu jî hez bikî, ku tu nebînî tu tê ji çi hez bikî. Xwe ji bo wê eşqê dikê didu eşqê da jê hilbitin ji bo ku bê dîtin ji bo ku ew evîn jê bilind bibe tu jê hez bikî. Kê dî heqîqet bê mecaz? Ma eşqa eger ku tu bixwazî xwe bigihînî evîna heqîqî ma bê mecaz dibe. Yani kurtayî wiha dibêje. Yani dibêje eger ku tu bixwazî ez bar dikim wê keyfa her kesî werê. Dibêje eger ku tu bixwazî xwe bigihînî evîna giyanî tu bixwazî ji Xwedê hez bikî divê tu ji insanekî jî hez bikî. Yani mesela tu zilam bî divê tu ji jinekî hez bikî. Bi riya wê tê xwe bigihînî. Bi riya wê tê xwe bigihînî wê evîna giyanî xwe bigihînî afirînerê hebûnê. Yan jî jin bê ji mêrekî hez bike. Mesela tê îdî afirînerê hebûnê bedewiya di dêmê dildarê de tu dibînî. Tu dibêjî ew bedewiya ku xuya dike ew bedewiya afirînerê hebûnê ye. Piştî ku tu bi wî çavî te qîzek dît, jinek dît yan jinekê zilamek dît, bedewiya afirînerê hebûnê di dêmê dildarê yan jî dildara xwe de ku dît, A ew ê bibe pir, bibe wasîteyê dî. Ew bedewiya di rûyê dildarî yan dildarê de êdî dibe wasîte, bi wê wasîteyê xwe digihîne, xwe digihîne afirînerê hebûnê. Di wir de tabloyeke wiha, şemayeke wiha derdikeve, formîleke wiha derdikeve. Yek, bingehê her tiştî bedewî. Dema bedewî çêbe wê hus wê evîn çêbe. Ku evîn çêbe, evîna mecazî ji evîna mecazî derbasî evîna giyanî dibe, ji evîna giyanî derbasî afirînerê hebûnê dibî, ji afirînerê hebûnê derbasî bextiyariya mayînde dibî. Yani esas felsefa wî hinekî jî ser vê ava bûye. Yani eger ku yani tu dixwazî bigihî bextiyariya mayînde ji bedewiya ev dest pê dike. Ew bedewiya afirînerê hebûnê tu di dêmê dildarê de dibînî û ew Evînê bi te re çêdikê, hezkirinê bi te re çêdikê. Dema hezkirinê bi te re çêkir, hin jê di wê hezkirinê de di hezkirina mecazî de ew dibin, diçikin, dimînin. Mesela yek zilameke jinekê hez dike, derbas ya giyanî nabe, keyfa wî jê re tê, bi hev re dizewicin, ew xilas bû çû êdî. Êdî ew di mecaz de man, di mecaz de êdî teqinîn, ew çû. Lê eger ku tu bixwazî xwe bigihînî ya bextiyariya daîmî, hatê wê ji wê mecazê, mesela hûn ê nezewicin dibêje. Ji xwe ew jî nezewiciye. Tamam mîne bin evîndar, memûzîn jî ne nezewicîne, ew jî behsa wê dikin. Dibêje baş bûn ku em nezewicîn. Ha ew bedewî niha tehlûkekî ew heye ya bedewî xwe re evînê çêdike. Hafije ev evîn dibe evîna mecazî dest pê ke. Tê ji vê evîna mecazî tê di wir de bimînî yan tê derbasî evîna giyanî bibî. Ku tu di wir de mayî ji xwe êdî çû. A tu ku tu di wir de nemayî tu derbasî evîna giyanî bûyî êdî çi jin çi mêr êdî ji wir tê derbasî tê xwe bigihînî afirînerê hebûnê ji wir jî tê xwe bigihînî bextiyariyê. Yanî hişmendiya wî esas bi vî rengî ye. Nêrîna wî jî li evînê û hezkirinê ev e. Yanî dibêje temam divê tu ji afirînerê hebûnê hez bikî. Lewre bextiyariya mezin ya mayînde li wir e, lê ema bê wasîte tu nikarî. Yanî tê çawa tu wê çawa bê? Na divê tu wê tu bi wê bedewiyê li ciyekî bibînî jê hez bikî heta bi riya wê, bi xêra wê, bi saya wê heya ku tu xwe bigihînî ciyekî dî. Esas ew ya wî jî wisa ye. Ji xwe wî jî wisa kiriye Cizîrî mesela eger ku ji yekî hez nekiribê wê bi vê hişmendiya xwe re bikeve nakokiyê. Cizîrî 100% ji yekî hez kiriye. Ji ew bi xwe dibêje, dibêje kê dî heqîqet bê mecaz? Yani dibêje ku yanî bê mecaz, bê evîna zayendî yani ya mecaz ya beşerî tu nikarî xwe bigihînî ya heqîqetê. Yani lazim e yek hebe tu jê hez bikî heta tu xwe bigihînî ya dî. Ji bo qasî Cizîrî ji yekî hez kiriye 100%. Ez ê werim vê mijarê bi taybet dixwazim te re vekim lê berî wê ez hem ji mamoste Gulbihar Di mijara evîndariya rasterast, ne evîndariya felsefiya ku ji xwe em behsê dikin. Ew jî ji kesekî hez kiriye. Em ê em ê werin vê mijarê baş vekin mamoste Diyar re. Gelek helbestê ku ji bo hezkirinê û ji bo xweşikayê Şox û Şengê gotiye, Sibah el Xeyrî Xanê min gotiye, nizanim bê Cana jî Cemala te gotiye, her wiha Êşiyayê jî, Westiyayê jî, gotbêjeyê Feryad jî destê Firqetê. Ew jî mirov e, bi çiqasî em wî tazîm dikin, em bêjin bilîmet e, kesekî felsefe ye, kesekî ku em em hevrokirineke wî bi bi rûmî re çêdikin, lê dawî de mirov e ew. Ew aliyê wî neyê ruhî, alî alî bedenî jî mirov hinekî bigirê dest, biriye helbestê wî. Erê carna belkî xwe ji felsefê jî dûr xistiye, gotiye dilê min jî heye ma. Ji xwe ez dixwazim ser mamoste Berdewam bikim mesela eşqê bi rastî gelek tiştê baş gotin. Her dîsa malikek cizîrî dibêje di iqlîmê suxen mîrim di iqlîmê suxen mîrim. Di şerê cihan di şerê de cihangîr im we ye'lu mewkîbel uşşaqî a'lamî we rayatî. Ev ava bin wê bi erebî dibêje. Bi erebî dibêje. Mesela dibêje ew kerwanê aşiqa dibêje ez alamil ser serê wana hildayî. Yanî wek bêje ez pêşengê wan aşiqam. Bi vî rengî xwe di eşqê de wesif dide, di malkek din jî dibêje Bi eşqê Şêxê Sanî me, bi dil behra meanî me. Ev na ji xwe Ev felsefeke kurd û wê. Tedî ev berhema a Feqî Teyra a ê Şêxê Sen'anî heye. Ji xwe çîrokayê hinekî dirêj e çawa di temenekî mezin ew jî eşqekî îlahî ye. Yanî di dawiyê de meselen ew wê keça ku aşiqî wê bûye nagihên hev. Yanî dema digihên hev dimirin. Yanî dixwaze wê eşqê bi eşqa îlahî girêde. Cizîrî dibêje ez jî yanî ez di eşqê de şêxê sanî me. Yanî dibêje ez bi dû şêxê senanî de ez yê duyem im. Yanî bi vî rengî di gelek aliya de wê eşqa xwe dide xuyakirin. Lê em bêjin nebêjin mamoste got mesela eşqa mecazî û eşqa heqîqî li cem heye lê tê behsa wê eşqa em bêjin madî a cismanî. Yanî vê jî dibêje lê yanî nabêje eşqek bi vî rengî tune ye. Ji xwe mamoste got jî got heger tu ji şexsek ji şexsekî din hez neke û nebe aşiqê wî şexsî Wê ew eşqa a pîroz a xwedayî jî wê nikaribe bigihê wê astê. Yên divê ew êş û azarê eşqê a madî tu bikişîne heta tu nas bike çawa tê bi eşqê xweda jî. Lê îcar di eşqa madî de çi dibêje? Meselen demekê kurt jêr diyar dike. Dibêje gul heta sorin bi tê ve, bên tebessum pê ve pê ve, bulbulê serxweş dinê ve, nexme û nal û newa ye. Heta gul bi tayê xwe sor e yanî behsa dema ku însan nû tê. Em dibêjin nû kamil bûye, di wê bedewiya xwe de ye, di wê taqa xwe de ye. Dibêje wî çaxî Ew bedewbûn dibe wî çaxî bilbil tê di nav wan gulan de digere. Nexma û nal û newaye rast e. Yanî dibêje ew nalî na eşqê û ew azarê eşqê û xweşiya wê û hemî dide xuyakirin heye. Dîsa çi dibêje? Behsa dîsa ew hezkirina a cismanî dike, a madî dike. Dibêje hubbê cismanî du roj in. Ger çi dil pir pê disojin, xef ceger peykan dinojin, mislê nexşê bê beqa ye. Dibêje ew hezkirina cismanî du roj in. Mebesta wî yanî demayê kurt e, di dema ciwaniyê de ye. Ji xwe mamoste got dema ku yanî dawiya wê zewac be ji xwe hêdî hêdî ew eşq sar jî dibe. Yanî dibe ku hezkirin û rêzgirtin û bimîne heya dawî jî lê ne wek dema ciwaniyê dige ew eşq dikeve dilê mero de. Dibêje demayê pir kurt e. Çi qasî dema eşq çê dibêje dibê ger çi dil pir pê disojin yanî wî çaxî jî dil dişewite ew agirê eşqê heye. Xef ceger peykan dinojin dibêje Çawa tîrê eşqê yanî kezeba mero jî derbas dike bi vî rengî lê dibêje mislê neqşê bê beqa ye. Ew neqşê ku tu çêk û ew neqiş her e yanî zail e wek ereb dibêjin. Bi vî rengî behsa wê hezkirina a madî dike. Lê çi dibêje? Dibêje her kesê muhbet ji rûh e. Li vir îca behsa ya bilind dike. Mubtelayî nûra sibûh e, wî di dil de sed cirûh e, cezbe û lerzîn û ta ye. Ew kesê ku muhbeta wî muhbetek rûhî ye. Yanî bi Xwedê ve girê dide, nema cism e. Cism dev jê berdide. Dikeve çi belayê di wê nûra Xwedê, dikeve wê belaya nûra Xwedê nema dikare ji nav wê nûrê derkeve. Nûra Xwedê behsa kesekî dî dike, ne ku behsa Xwedê rasterast dike. Belê, mubtelayî nûra subûha ew nûr ew nûra îlahî ye. Wî di dil de sed cirûh e, sed birîn di dilê wî çêdibe ji wê eşqa îlahî, cezbe û lerzîn û ta ye. Ew yanî dikeve haletekê Got belkî di wê. Eşqa madî din nekeve wê haletê. Yani em em dibêjin bi ma tu dîn bûyî te dil girtiye. Dikeve tayê de dikeve yani dikeve rewşek pir zehmet de bi vî rengî yani wesif dide. Dîsa jî nizanim belkî ji ber ez jin bim ev malik carek din jî mamoste li zanîngehê anî ziman ev malik ji min re gelekî giring e. Dibêje eşq yek tenê. Yani nabe du do sê dubare nabe. Dibêje dil yek e dê eşq yek bit. Madam dilê mirov yek e, eşq jî yek e. Aşiqan yek yarî bes. Ê aşiq yarekî wî tenê bes e. Qible dê qible dê yek bit qulûban dilberek dildarî bes. Madam qubleta wan aşiqa yek e, dibêje dilberek tenê bibe dildara te bes. Yani manayê eşqê bi yek tiştî girê dide. Dîsa vedigere wê xalê. Vê mel hubu lil hebîb el ewel yani. Yani belkî di mijara madî de vê dibêje, wê dibêje lê mirov dikare vêna ji xwe mesela helbestê cizîrî tu nikarî yek maneyê tenê lê bar ki. Gelek mane lê tên barkirin. Yani tu dikare vêna bi wê eşqa xwedayî girê yek yek xwedayî tu dibe aşiqê wî gerek yek eşq be. Yani nebin du eşq. Rast e lê eger tu bi rengê madî jî lê binere her dîsa gerek ew be. Yani gerek nebin du eşq. Madam te hezkirin da û hezkirina te berê ji her tiştî rû ji her kesî re heye. Mamoste Diyar, ji xwe me behsa evîndariya wî û Selmaya Heskîfî bikin. Got çûbû Heskîfê nizam gelek gotin û gotin hene dibêjin Dema got çûye Heskîfê wê dê perwerdê bide Selma dîtiye tenê dibêjê du deqa Selma dîtiye heft dîwan ji bo xatirê çavê Selma çêkiriye gelekî jê hez kiriye. Hezem heta çiqasî ev gotin rast e nizana ku xwe kiriye dîlê dil û evîndariya Selma û bi dehan lê ji dest Selwa ciwan bime û şepala şeng û şox got dibêje nizam çiqas rast e wextê dibê Dilberê îro seher avête cergê min didox, yek li sîna yek li dil da, lew ji min tê ah û ox. Ev heta çiqasî ev çîrok rast e û çîroka wê Selma Heskîfî çi ye? Jixwe navê wê li ser e çîrok e. Yanî lewre du rîwayet hene, du renga tê gotin. Yek dibêjin keça dil ketiye keça mîrê Heskîfê. Xwe ewekî xwe de carekî tenê nav derbas dibe. Di helbesta îde û her kes ji dîdara te dûr de derbas dibe jî bi dua belix tehiyatî lî Selma ya berît. Navê Selma ciyekî tenê re derbas dibe ji peyambir û vê niyaza min digel silavan bigihîne Selmayê. Ji wê zêdetir yanî ji devê wî em nikarin tiştekî bêjin. Ka kî ye, keça kî ye, çi ye, çawa ye ji devê wî em nikarin. Lê ema çîrok rast e. Çîrok ser hatine gotin. Hin jê dibêjin nexê li Cizîrê keçikiya mîr e. Navê wê jî dibêjin Sitiya Çilbisk. Heta navekî wisa jî lê dikin. Bû yani çîrokê vî rengî jî ser tên gotin. Lê efsaneyek li ser tê gotin baweriya min de pênasekirina Cizîrî Di wê çîroka kurd de veşartiye. Dibêjin wextê ku helbest dixwendin pişta xwe dida latekî, helbest dixwendin hingî bi bandor bûn helbestê wî, ew lata pişta xwe dayê tev sor dibû. Ja dijî piştî ku radibû jinek fêr bûbû hevîrê xwe distira dikir girik, dema ku mela radibû diçû ew hevîrê xwe dibû ew dikir lê didan li wir çêdibû şûna tenûrê. Esas ev tamam efsane ye, çîrokî tê gotin, lê esas weke dî tê ça bijî helbestî xweş bûn. Ji vê ji vê biwatetir nîne. Ya mesela tu bijî yek jin pirsiye bijî heyra helbestî wî çawa xweş bûn, dengî wî çiqas xweş bû, yan helbestî wî çiqas bandor bûn, dema tu bijî ber pişta xwe de tehtê sor dibû, jinikê nanê xwe lê dida, xilas bû çû. Êdî ka çiqas bandor e, Êdî tam heqê wî esas ev çîrok heqê helbestvaniya wî, heqê bandora helbestî wî dide, baweriya min de. Ev pir girîng e. Lê bi rastî ser ew ê ka ji Selma ciyekî tenê de derbas dibe, lê ew xwe nabêje ka min ji kê hez kiriye, lê ama ji yekî hez kiriye. Li war behsa eşqa mecaz dike ku eşqa mecaz tune bê nabe. Ew ya mamosta Gulbihar gotî bi rastî ew ew helbest serî heya binî pir pir girîng e. Ku dibêje dil yeke eşqê dê yek bit aşiqan yek yar bes. Yani dibêje ya ya gazî insana teva dike ya dibêje yek dilê te heye. Piştî ku dilê te hebe. Eşqa te jî wê yek be, tu nikarî ji di dua hes bikî. Yani dilê dilê li bihinar bi hejîrî nînin. Belê, yani qible dê yek bit quluban dilberek dildar bes, yani dibêje çawa ku mesela mînak ez bijime qibleyek ya misilman heye ne wisa ye. Ku sibaha berê xwe bidê ciyekî û nîvro bidê ciyekî ma wisa dibê qey na qibleyeke tev berê xwe din ciyekî. Yahudî berê xwe din ciyekî, Êzdî berê xwe din ciyekî wehasil. Çawa ku qulûb ew e qibleya qulûba ya dila qibleya wa qiblegeha wa berîgeha wa çawa ku yek e ê dilê te jî gelî insana bijî ya dilê dibêje dilê we jî yek e ku dilê we yek bê hûn ji yekî zêdetir nikarin hez bikin. Hafija di vir de mirov dikare bi du renga weke mamosta jî gotî şîrva bike yek Behsa Xweda bikî yan dibêje madem dilê te yek e tê ji Xwedê tenê hez bikî ji tiştekî de hez nakî û aliyê di de jî dibe esas yanî peyameke wiha jî baweriya min de tê de heye li hemberî zewaca ser yekî re ye. Yani dibêje tê ji yekî hez bikî tu nikarî bi dû re bizewicî. Yani ev peyam jî 100% di wê baweriyê de me ev tê de heye ji lewra bi hezkirin e. Yani dibêje dilê te yek e ya tê çawa ser yekî re tu nikarî ji di dua û siya çare hez bikî. Yani ev helbesta wî di vî alî de pir pir girîng e di baweriya min. Baş e. Mamoste Gulbahar, ji xwe gelek tişt hene tu xwe bijî. Dixwazim tiştekî li mesela eşqê di felsefê de cizîrî zêde kiriye. Tedî felsefa dinyayê hemî dibêje çar regezên xwezayê henin av û ax û ba û agir henin lê cizîrî tiştekî balkêş dibêje yanî regezek manewî lê zêde dike. Dibêje eger evîndarî û eşq navbera van regezan tune ba wê hev negirtibana. Ji xwe em dizanin tebîetê de hem di bedena mirova di bedena ajala de hemî ev wekî bê ev mawadê tebîa henin. Lê dibêje eger eşq tune ba van tiştan yanî dibêje me cewher unsurek xamis numa îro di talih de di vê teqwîmê Însanî li tale bûne fal ebrû. Çi bûye ew behsa birhê ê dîlbera xwe dike. Dibêje ew bextê me hebû gi me ew ebrû dît. Eşq yanî bûye aşiqê wan ebrûyan. Dibêje ew îca unsurê xamis mesela eşqê lê zêde dike. Ew hevgirtin di felsefê de ew bi xwe dibêje Ev hevgirtin bi eşqê çêdibe. Yanî wek çawa em bêjin malbatek hezkirin tê tine be ew malbat ne hevgirtî ye. Bi vî rengî behsa wan regezê ê tebîetê ê xwezayê jî dike dibêje eger ne ji unsurê xamis ku eşq e dibêje wê van regezana hevdû negirtibana. Yanî vê jî zêde dike. Baş mamoste diyar. Di stêrnasî û zanistên din ên ku Cizîrî ser wan rawestiyaye bi kurt em dikarin çi behsê bikin? Ji xwe di 12 elmiya xwe de jî stêrnasî dibirin wekî feqe û sofî. Lê gelek berê berê însana jî dida zanistê, berê însana dida stêrnasiyê. Di di helbesta xwe ya Şox û Şengê Zuhre Rengê de di wir de jî behsa stêrnasiyê dike. Tu dixwaze çî bo vê bi kurtayî bo vê mijarê? Yek bi xwe ew bi xwe behsa rewşenbîriya xwe dike, arifê wext min dibêje ez. Yani dibêje ez rewşenbîr zana wextê xwe me. Weke din wextê ku mirov yekser berê insana wextê berê insana didê didê hezkirinê destpêkê ku berê insana didê hezkirinê ew yek ya di dua ew girîng e. Yê tişta mamosta Gulbihar gotî Ew yekser bi ilmê ve jî esas girêdayî ye. Ku dibêje me cewher unsurek xamis nima îro di talih de ku dibêje mesela ha wiha dibêje ev meselekî ilmî ye zanistê ye. Yani tê gotin te tiştê bûnewerê di hebûnê de heyîn ji çar tişta çêbûne av û ax û ba û agir her çar jî madî ne. Tiştê madî ne. Di vir de Cizîrî dibêje Hebûn, însan û bûnewerên di kaînatê de heyî ne madî tenê ne. Dibê behs navê evînê lê kiriye lê esas meqseda wî manewiyat e. Yani dibê însan ji madî û aliyê wî ka çiqas aliyê wî yê madî hene ew qas jî aliyê wî yê manewî heye. Yani gel ge navê kuantum hebana wê wî çaxî navê kuantum lê kiribana. Belê belê. Yani mesela dixwazim mînakê bidim meselekê ilmî. Yani Mesela hestê insana hene ne wisa? Tamam em ji goşt û hestî çêbûna av û ax û ba û agir di bedena me de heye. Baş e em hêrs dibin. Ev hêrsa me. Em keyfxweş dibin. Em xemgîn dibin. Ev hestên me madî na na. Ê nexêr nema dîn e. Ama mes baş e tu va ji hebûna insana derînî. Çi bi insan re dimîne? Nev aliyê ev aliyê mirov yê manewî ne. Ev aliyê mirov yê manewî ne. Asa di vî alî de hem di aliyê xwe yê ilmî nîşan dide ku bûnewerên heyîn ne madî tenê ne aliyê manewî ne, hem li wir teşwîqa insana jî dike. Bal bi bal ilmê ve teşwîqa wa dike. Weke din mesela ku dibêje eşkal û xetên ew mesela yê behsa hebûna gerdûnê dike, di wir de jî esas berê insana dide lêkolînê esas. Yani dibêje hûn ê lêkolînê bikin, hûn ê bigerin, bibînin. Yani derbarê derbarê ilmê de jî yan jî teşwîqkirina insana ku insana germ bike berê insana bide bide ilmê mirov dikare wisa bêje û gelek Baş e gelek gelek mînak hene gelek mijar hene bi rastî. Baş e mamoste Gulbihar daxwaza Cizîrî ji me çi ye tevî li gotina dawî fermo. Daxwaza Cizîrî diyar e wextê felsefa xwe li ser eşq û evîniyê û hezkirinê ava kiriye helbet Yanî me jî daxwaz dikin vê mijarê. Rastî jî eger em daxwazayî bi cî bînin û eger em ji her tiştê hez bikin wê dinya gelekî bi xêr be. Yanî ne tenê însan jî heta tebîet, heta xweza, heta yanî mukewînatê tê bi tevayî wê bi xêr û silamet bin. Yanî ez bawer dikim tiştekî ji dinyayê nexwestî ji hezkirinê pê vê yanî rast e. Baş e spas. Mamoste Diyar, wênerîna te Cizîrî çi xwestiye ji bo me bihêlê û em ê çawa karîbin rêya wî bişopînin? Welay felsefeyeke pir pîroz ji bo me hiştiye. Tişta ku yanî hiştiye. Cizîrî dema bêje gelo Cizîrî çi kiriye? Cizîrî ev nivîsiye. Hundirê wê tijî zanist, tijî felsefe, tijî mirovayî û tijî başî ye. Eger ku em bixwazin bidin jiyandin Cizîrî bi xwe yan jî te got yanî ji me çi dixwaze berê insana berê insana dê qenciyê yanî dema ku dê tê Te bî evîndar. Zerdeştê dema xwe ye. Belê belê. Ew ya ew jî esas hinek fikrek ya wî û ya manî jî nêzîkî hev e. Ser manî jî dibêje wê rojek were her tişt bibe reng û rayîhe. Reng û bêhn. Yani wê bêje navê madiyetê êdî tiştek namîne. Her tişt wê bibe manewiyat. Manewiyat. Ev jî dibêje her tişt hezkirin e. Hem çavkaniya her tiştî dibê hezkirine, hem berê berê insana didê hezkirinê. Yani bijî hûn ê ji hev hez bikin, hûn ê ji her tiştî hez bikin. Ê baş e ji vê muhimtir heye. Yani ciyê ku hezkirin tê de hebe. Em malbatekî berçavê xwe. Malbatekî ku hezkirin tê de tune be, ew malbatê ji hev belav bê biçe. Evca welatekî hesab ke. Evca ciyê ku hezkirin tê de hebe, jiyan tê de heye, bextiyarî tê de heye. Ji wê xweştir jî nîne. Gelek baş e. Mixabin bernameyê me bi dawî bû. Rastî gelek gelek rêze xelek ji bo Cizîrê dibên lê me karîbû tenê em, em di duwa de em behsa felsefeyê bikin. Ez ê spasiya mêvanê xwe bikim ku heta vê gavê jî bi me re bûn û hem tecrûbeyê xwe jî hem nêrînê xwe jî hem nirxandinê xwe jî hem jî behsa Cizîrê ji bo min kirin. Mamosteya zimanê mamosteya wêjeya Kurdî mamoste Gulbahar Darî gelek spas got mêvana min bû ez gelek kêfxweş im. Spas bo we jî. Her hebî spas. Her wiha lêkolîner û mamosteya Diyar Botî got çend cara mêvanê bernameyê min e û her carê jî bi şêweyekî zengîn dike. Gelek spas got te bixwenda me erê kir mamoste. Ez jî gelek spas dikim ku derfet çêbû em behsa vî insanê vî mirovê mezin bikin. Spasiya te dikim ya televîzyonê û xebatkarê li vir yê teva. Her hebî spas. Bînerên hêja em hêvî dikin ku ew gotina ku me bi Cizîrî ve me behsê kir destpêkê de ku feylesûf e, me karibê bigihînin we çima feylesûf e, rastî xwedan nirxekî giran e. Cizîrî ne tenê hezkirin e, Cizîrî ne tenê helbesteke û malikeke li ser pelekê hatiye xêzkirin û xilas bûye. Kesayeteke bilîmet e, gerek em xwedî lê derkevin, gerek e bibe em rastî jî pêşeng ji bo xwe û civakê hesê bikin. Mixabin bername bi dawî bû. Xeleka me çû serî. Ez hêvî dikim ku hûn helbestê Cizîrî ji ber bikin, fêm bikin û bixwînin. Her şad û bextewar bin. Şev baş.